Resulullah çe salih o tamam kır, Rabbe aram tenebun peşerin kır. Ne çiyaye de çü hira çıkefte, ne zime ki ev kırı bu vek mızgefte. Gelek şeva adıma tene evlu ver, de şıkefte vi ibadet her dikir. Ne hiraye nurek taybet pür bir şevk, de cihane tev belabı misli berk. Bu peygamber ev Habibi Mustafa, Jemer ani adalet hem vefa. Cebrail'i mübarek go bukhine, Resulullah go khanzina mukat nine. Cebrail got bina ve vi bukhine, e khudayi afrandi insi cinne. Tim bina ve vi khudayi afrand, cinni insan bej nubale fesland. Bukhin rab beteji herkesi merttire, khanciya vicaa herkesi betire. Ey Xudayê bi qelemê mehîn kir, tiştê însan nizanê bû pêş wî kir. Resûlullah ketî tirs û heybet e, ji hîrayê ber bi Mekke taket e. Resûlullah digo wer min binixwimîn, tev de laşê wî ji tirsa lerizîn. Ez ditirsim wer serê min xerab rewş, Xetîce got mizgîn li te bibdilgeş. Rebbê alem nake rûreş te tu car, lew tu ji bo na kesî bin dest alîkar. Serpêhatî jê re gotî yek bi yek, Xetîce lê bû guhdarî pir gelek. Paşê ev bircan wereqê nefele, pir haydar bû ev ji ilmê încile. Resûlullah jê re digotî rewşa xwe, lê bû guhdar ev bi qalbê guhê xwe. Wereqe got, sûn dixwim ev namûsa, Cebrail e Xwedê ev şan cemûsa. Xwezaya ku ez xurt ba ma di dawa te, Min ey bêhed alîkarî bidate. Hemsa bû ma dema ku wê tu dexin, Resûlullah got qey ew ê min dexin. Wereqe got kî bi vê vek dawa te, hatibe nav kîjan qam û welat te. Gelê wê jêr bûne dijmin hene yar, ew derxistin ji welat û cî û war. Selam li ser enbiyayê pirkiram, ji Xwedê re ew mûsulman bûne ram. Teheq nas kir teheq gotî wereqe, dîtina te ji mer bûye mereqe. Tu rûput tu li senema hevxezeb, fitreta pak dînê henîf kir mezheb. Rehma Xwedê li wereqê nefelî, wî xwe para ji wê şîrka esfelî. Ger dixwazin hûn ji agir bin berat, ji can û dil hûn bibêjin es-selat.